Hêja û birûmet, silavê Xwedê li we, win bi xêr û xweşî hatin bernamekî nû ji bernameyê me yê heftiyane Qiblename. Di heftiya çû de me behsa Îslam û netewayetiyê me kir û hezkirina însan ji xaka wî re û ji welatê wî re û me bi ecele me da diyarkirin ku dînê Îslamê ne dijî însana ye ku hij netewa xwe bikin, hij welatê xwe bikin, hij xaka ku li ser çêbûne hij wên bikin. Û bi ecele jî me da diyarkirin ku însan dikarê li meyze bikê li civata Pêxember eleyhi selatû weselam wê wê bibînê ku di rex Ebû Bekr û Umerê Ereb de wê bibînê Selmanê Farisî, Suheybê Rûmî, Cabanê Kurdî, Bîlalê Hebeşî û ti carî jî Pêxember eleyhi selatû weselam emir nekiriye ji van sehabiyê hana ku întîsab bibin li bal qebaîlê xwe ve, li bal netewê xwe ve. Bi delîlê ku piştî 1400 salî jî hê em dizanin ku ev sehabiyê hana Kurd e yan Faris e yan Hebeşî ye yan Rûmî ye. Ev tê wê watê ku heqê û mafê cudabûnê mafekî tebîî ye, Xwedê Teala daye însan, ti kes nikarê ku beşeriyetê hemî bike ji zimanekî bi tenê de yan bi rengekî tenê yan ji netewekê tenê, ji ber ku ayeta Qur'ana pîroz didê diyarkirin, Welew şa'a rabbuke lece'alen-nase ummeten wahide wela yezalûne muxtelifîne illa men rahime rabbuk welizalike xeleqehum. Xwedê Teala ku xwestiba wê beşeriyet, wê însaniyet hemî wê kiriba ji netewekê yan ji rengekî yan ji zimanekî mueyen, lê Xwedê Teala xwestiye û ji îrada wî ye û ji sunneta Xwedê Teala di dunyayê de ku ev cudabûna hana nav xelkê de hebe ji ber ku ev ayeteke û sunneteke ji sunnetê Xwedê Teala. Îro roj jî em berdewam dikin di stûnekî gelekî giring de, di stûnê netewayetiyê de ku ziman e. Ziman, zimanê dayikê, ew zimanê ku ezîz e li ser dilê her kesî ji me, zimanê ku em pê gotinê xwe yî destpêkê di dinyayê de dibêjin, ew zimanê ku em pê hestê xwe didine diyarkirin, nexasim ku piştî çar roje dî di 21ê vê mehê de roja navnetewî ye ya roja zimanê dayikê û ji heqê me ye jî em wek miletê Kurd em pirsa zimanê xwe bikin, em li zimanê xwe xwedî derkevin, nexasim ku em bizanibin di serjimarekî de ku Munezema UNESCO di 2006 de serjimarek qaîmek da diyarkirin ku 300 ziman di sersala bîsta de winda bû bi temametî û qaîmekî dî jî di rex wê de diyar kir bi hin zimanê ku di sersala 21a de muteweqe e ku bi temametî winda bibin, yek ji wan jî zimanê me yê Kurdî ye. Di vir de heqê me heye em pirsyar bikin gelo mewqi'ê zimanê me di nav zimana de çi ye? Dînê Îslamê gelo hatiye ku zimanekî mueyen wek zimanê Erebî li ser xelkê ferz bike? Miletê me bi çi rengî nêzîkî zimanê Kurdî dibe? Ev mijarên hana û ev pirsên hana ez ê hewl bidim bi mêvanê xwe re ku ez bersiva wana bistêm lê destpêkê de werin ez û we em li vê röportajê guhdar bikin ez û we bi hev re. Fîlolojî, zanista lêkolînkirina zimanan e ku gelek pispor pê mijûl in. Li gorî agahiyê fîlolojan di dema îro de bêtirî 5000 ziman li ser rûyê erdê hene. Gelek ji van zimanan kêm kes bi wan diaxive. Hejmara kesên ku bi zimanê Mandarîn yê ku li bakurê Çînê tê axaftin yê herî mezin di dinyayê ye. Yek ji sê şêniyên cîhanê bi vî zimanî diaxifin. Zimanê Îngilîzî jî zimanê duyem ku xelk pê diaxifin. Îcar di nava zimanên cîhanê de zimanê Kampuçî weke zimanê bêtirîn tîpan bi kar tîne ku 72 tîpên vî zimanî hene. Berûvajî vê yekê zimanê Rotokas yê ku li welatê Papuya Gunyeyê nû tê bikaranîn tenê xwedî 12 tîpan e. Di nava vê xirre cire zimanan de her gel dibêje ku xwedê giravê zimanî wî yê herî destpêkê û bingeha hemû zimanan e. Ziman stûna netewan e. Jiyana tu gelan bê ziman birêve naçe. Zimanê her kesî yê dayikê li ber dilî wî şêrîn e. Bi wî zimanî peyvên xwe yên destpêkê dibêje, bi wî zimanî jî hestên xwe tîne ziman. Zimanê me yê Kurdî jî tê naskirin şaxeke ji şaxên grûpa zimanên Hindo-Ewropayî ye. Di qonaxên dîrokî de dagirkerên Kurdistanê bi şêwazên cûr bi cûr dijminaya vî zimanî û hewl dane ku zimanê kurdî ji holê rakin. Di dîrokê de bi taybetî di sedsala bîstan de zimanê kurdî ji hemû zimanên cîhanê bêtir rastî siyaseta asimilasyonê hat. Tevlî vê jî gelê kurd karîbû vî zimanî biparêze û ji windabûnê rizgar bike. Tevlî ku di van 20 salên dawî de projeyên zindîkirina zimanê kurdî bi rêya rojname û dazgehên ragihandinê dest pê kiriye, heta radeyekê zimanê kurdî pêşketî jî lê ev nayê wateya ku metirsiyên li ser zimanê kurdî nemane. Rêxistina UNESCO di sala 2006 de bi raporekî xwe de ragihandibû ku 300 ziman di sedsala bîstan de bi temamî winda bûne. Her wiha UNESCO di rapora xwe de ragihand ku di sedsala 21an de jî gelek ziman wê bi temamî winda bibin û yek ji van zimanan zimanê kurdî ye. Lewra jî ji me tê xwestin weke Kurd em alarima metirsiya windabûna zimanê xwe ragihînin. Da ku zimanê Kurdî winda nebe çi pêwîst e bê kirin? Da ku zimanê Kurdî zindî bibe û li gorî serdemê xwe biguncîne çi pêwîst e bê kirin? Li hemberî formên nû yên asimilasyonê û tunekirina ziman çi ji Kurdan tê xwestin? Li vir pirsa giringiya perwerdeya bi zimanê Kurdî an neperwerdeya bi zimanê Kurdî xwe dide pêş. Belê temaşevanê hêja bi me re ye li ser xeta telefonê Melevan Resûl nivîskar û helbestvan ji bajarê Dêrikê. Mamosta Melevan roj baş. Roj baş Şêxê Delal. Mamosta Melevan rastî destpêkê de ez dixwazim pirsyar bikim yanî Rojavayê Kurdistanê bi taybet yanî zimanê Kurdî çi cih digirê çi peyvan bê çi nivîsandin bê yanî rewşa zimanê Kurdî nav miletê me Rojavayê Kurdistanê çi rengî ye? Rewşa zimanê Kurdî di Rojavayê Kurdistanê de di dema niha de em dibîjin belkî em pêşbîn in. Bêhtirî em pêşbîn em xwe pêşbîn dibînin. Bi taybet vê qonaxa dawî de ya ku helwesta saziya zimanê Kurdî, helwesta nivîskarên Kurd ji bo zindîkirina zimanê Kurdî helwesteke pîroz e, cihê rêzgirtinê ye. Nûjenkirina wî zimanî, bikaranîna wî di rojane, di kar û barê rojane de tê kirin. Ew sîstema ku dihate ferzkirin li ser miletê Kurd bi dehê salan sîstema rejîma Be'sê ye ku qedexekirina li ser zimanê Kurdî hîmê avakirina vê netewê di aliyê aliyê ziman de ji ber ku hîmek sereke ye ji nasnameya miletê Kurd ew hatibû qedexekirin. Lê îro roj bi roj gav li pîroz tên avêtin di saziyê resmî de yê fermî de di dibistana de zimanê Kurdî tê perwerdekirin di xulê başteyê taybet jî ew jî tê perwerdekirin em gelekî xweşbîn in di rojê pêş de ku zimanê Kurdî nema dimrê bi taybet piştî pêla vê şoreşa ku li Rojavayê Kurdistanê pêş ketî em hêviyê me jî gelekî gur û geş in. Ku wê zimanê kurdî bi ser bikeve û encamna erêjî bi xwe re bîne. Beriya ez li vê ya dewam bikim şêxê min, ez dixwazim bi helkefta bûyîna vê rojê, girîngiya vê rojê, salvegera komploya li ser rêberên netewa kurd, dîlgirtina azadiya rêberê miletê kurd, Rêber Apo bi zimanekî tund, bi zimanekî kurdewarî, bi zimanekî mirovane ji Dêrika Hemko heta bi Efrînê heta bi Şamê em bi zimanekî tund wê helwestê şermezar dikin. Miletê Kurd di va qonaxê girîng re derbas dibe, helbete girêdana miletê Kurd bi rêbertiya wî ve encameke erênî ye, pêşketina Bi vî miletî jî û zindûkirina wî zimanî jî her dibe hîmekî sereke ji bo roja rojên pêş û xweş li pêşiya me bin. Belê mamosta Revan em jî tevlî wî hestê te dibin û înşeallah di nêzîktirîn wext de em rizgarbûna miletê xwe dibînin û em rizgarbûna birêz Ocalan jî înşeallah em dibînin ji bin destê wan dijminên zalim înşeallah nêzîktirîn wext. Mamosta Melevan min dixwest pirsyar bikim yanî wek gote da diyarkirin jî di dema dawî de Piştî vê şoreşa Sûriyeyê gelek saziyên ziman vebûn, dibistanên ziman vebûn Rojavayê Kurdistanê ji destpêkê ji Dêrikê heta Kobanê û Efrînê. Ez dixwazim pirsyar bikim li gorî tecrûba wey rojane de yanî milet çawa eleqedar dibe mesela te'lîmê re îqbala milet heye, milet hez dike xwe fêrî zimanê Kurdî bike, milet amade ye ku zarokê xwe bişiyênê van dibistana, milet amade ye ku bi nefsa xwe jî çi mezin bin jî beşdarî van kûrşê zimanê Kurdî bibin. Şêxê min ew helwesta ya ku rex milet diyar dibe mîna tiyekî bi sala ku tiye. Enceq di rojek wek niha de ji zarokê biçûk tê bigire heta pîrê mezinê 60 salê 70 salî ez dikarim ji te re bêjim mirovên nekarî, mirovên bi kotekî bi kopar rê ve diçin berê xwe din saziyê ziman û hînî zimanê kurdî dibin. Eşqeke mezin e ji ber ku tiyê wî zimanî ye. Tiyê netewa xwe ye, netewa xwe jî di nava zimanê xwe de dibînê. Em her wekî mijara me jî girêdayî qiblename ve û di Qur'ana pîroz de jî hatiye we min ayatihî îxtîlafî elwanîkum we elsinetîkum em jî xwe rengek başqe dibînin, xwe netewek cuda dibînin. Ji ber wê yekê hezkirina vî zimanî û meşa ber bi saziya saziyên rewşenbîrî ve, saziyên perwerdê ve, yê hînkariyê ve rojane roj bi roj qursên taybet têne avakirin, perwerde di saziyê resmî de, di dibistana de têne avakirin û hezkirina wê di nava milet de gelekî gur û geş e. Belê mamosta li gorî têkiliyê we yanî çi pirsgirêk têne pîşiya we wek kesên di wan dibistana de hûn kar dikin, kesên ku mamostiya zimanê Kurdî dikin, çi pirsgirêk têne pîşiya we di rojane de ku em karibin bêne ziman, em karibin yanî li gorî îmkanê xwe em vî dengî hêldin ji wan kesên mutexesis re ku vê van pirsgirêka karibin çareser bikin. Di nerîna te de çi pirsgirêk têne pîşiya we? Pirsgirêkê pêşî yê ku tê de pêşiya saziya ziman belkî ew girêdayî bêhtir saziya ziman e. Lê pirsgirêkên qasê em dişopînin rojane em dişopînin dibînin pirsgirêka herî sereke ya ku ji bo pêşxistina perwerdeyê ew derfet derfetê madî hinekî kêm in ji bo çapkirina pirtûka Hêviya me ew e ji sazî, ji rêxistinên me, ji kesên maldarên me ku bibine alîkar ji bo çapkirina pirtûka û belavkirina wê li şagirta welê were belakirin. Ew hêviyek e em ji saziyê xwe dixwazin. Di heta astekî belkî bilindtir jî hêviya me ji desteya bilind heye ya ku sêwana ku em dibînin wekî sêwana tevayî miletê Kurd di bin de cihê xwe bigirê û helbete wê bigirê jî bangeke me jî ji bo saziya zimanê Kurdî ji alîkî de qursên taybet yê perwerdekirinê ji rexê dî ve desteya bilind ku bibe destek ji bo çapkirina çapkirina va pirtûka em karibin bi nirxekî arzan radestî şagirtên xwe bikin û karibin vî zimanî bi sanahî vî zimanî perwerde bide bidine xwendin. Pirsgirêka me herî sereke mamostayê me yê fermî heta wekî niha helwesta we belkî hinekî zeîf e ji aliyê tirsa ji dewletê dema ku bikevine perwerdê û perwerdê bi fermî bidin tirsa we ew e ku ji ji wezîfê werine dûrkirin ji lewra kesên Pispor yê di ziman de yê zana, yê kesên xwendevanê zimanê kurdî, kesên mamosta û diploma mamostayê standine, ew heta wekî niha ew derbasî dibistana dibin. Yê fermiyetê heta wekî niho dikê çend mamostayê me hatine dûrkirin û ji kar hatine avêtin, sedema ku beşdarî perwerdeya zimanê kurdî bûne ev ji aliyê sîstemê ve, ji aliyê rejîmê ve ye. Înşeallah hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku alîkariya wan mamosta bike mamosta li melevan û dengê te bê goman em em tevlî wî dengê te dibin û ku desteya bilind û kesên maldar kesên mutexesis di vî karê ha de ku dengê te û banga te bikin em tevlî banga te dibin. Pirsa mî dawî rastî wextê min gelekî bi ecele derbas dibe. Pirsa mî dawî mamosta melevan wek ku di teqrîrê de jî me da diyarkirin Munezema UNESCO Didê diyarkirin ku di sersala 21ê de wê gelek ziman wê winda bin li gorî wana li gorî wana dibêjin zimanê Kurdî jî yek ji wan zimana ye. Ti car jî ew behwerî me re çênabe lê eger em wêna bidine ber çava çi pêwîst e bê kirin ji bo xatirê ku ev zimanê hana berdewamiya wîna bimêne û zindî bibê. Li gorî we hûn çi pêwîst dibînin? Pêwîstî tunekirina qedexekirina ziman helwesta dewletên dagîrker heta wekî niho nekaribe wî zimanî ji jiyana miletê Kurd dûr bikin. Belkî rejîmên başqa başqa li gelek beşê welatê me gelekî tund û tûjîtî li himber tunekirina vî zimanî gelek helwest û hewldan kirine. Heta weke niho bi ser neketine. Hêviya me dîsa. Em bêjin toreya me, zimanê me di nava toreya me ya devekî de veşartî bû, rojane ew toreya veşartî tê nivîsandin. Dibê wekî toreyeke resmî, wekî em bêjin wêjeya fermî tê nivîsandin. Helbete miletekî bi israr bê şoreşa wî li dar bê. Ew milet tu carî tirsa wî ziman nîne. Madem kî rêbertîk me heye, madem kî şoreşgerê me hene, madem kî partîzanê me hene, madem kî însanê mirovê me yê dilsoz hene, hezkerê zimanê xwe hene, hezkerê netewa xwe hene, ew zimanê me tirsa me li ser nîne, miletê me helwesta wî diyar e, rojane dibêje ez mafê xwe dixwazim, ez zimanê xwe dixwazim. Lê tişta herî pêwîst ya ku tê xwestin wekî bangekî ji bo saziya hemû saziyên me yê heyîn, Saziyên rewşenbîrî, saziyên civaka sivîl hemû jî bibine destek, bi hevdû re bibin destek ji bo pêşxistina zimanê kurdî. Pêşxistina zimanê kurdî ne tenê saziya zimanê kurdî wekî erkdar xwe bibînê lê hemû beşê civakê bi hevdû re dikarin wî zimanî bi pêş bixînin û di rêya ragihandinê de bi taybet ragihandina me heta wekî niho hinekî kêmasiyê wê hene. Bi vekirî em ê weya bêjin, niha programê têne kirin ji bo hînkirinê, programê ji bo zaroka, ji bo hînkirina zaroka tiştekî gelkî pêwîst em dibînin. Di rêya televîzyona di ronahî de em dikarin, di rêya malpera re em dikarin bînin. Maşallah em bêjin televîzyonê me yê esmanî bi hejmarek gelekî di çar parçeyê Kurdistanê de wê peyda dibin, li Ewropa wê hene. Ew bibin destek û bibin alavên ragihandinê û alavên perwerdekirinê. Û israra me jî li ser perwerdekirina zimanê kurdî rojane di malê xwe de, çi kesê heyî di mala xwe de hewl bidê bi zimanê xwe biaxivê. Bila silava me ji bo zarokê me bi kurdî bê. Rojbaşiyê em bi kurdî bidine zarokê xwe. Bila şahî û şîn û şahiyê me bi tevahî bila bi kurdî bin. Bila em bi kurdî bikenin, bi kurdî bigirîn, bi kurdî bileyzin. Ev ji me re pêwîst e. Bêguman, bêguman mamoste ew banga te gihişt înşeallah û ez ê tevlî banga te bim jî te got bi kurdî bigirîn bi kurdî bikenin ez ê tevlî gotina te jî bibim ez ê bi kurdî jî duayê xwe ji Xweda bikin mamoste Melevan Resûl nivîskar û helbestvan ji bajarê Dêrikê gelek spas û silav ji wa tev mamostayê mey got fê miletê me fêrî zimanê kurdî dikin û wan astengiyê got dibînin silav bo wa hemika ji bajarê Dêrikê heta bi Kobanê û Efrînê û seraserî Kurdistana me yî pîroz. Niha jî min re ye li ser xeta telefonê mamosta Ehmed Huseynî nivîskar û helbestvan. Mamosta Ehmed selamu aleykum. Mamosta Ehmed Mamosta Ehmed ne hazir e. Înşallah ew hêvî bikin ku hûn karibin Mamosta Ehmed hazir bikin li ser xeta telefonê ew jî pêwîst e em hinek nerînî wîna bidine bêne ziman. Ji ber ku rastî ez dibînim ku ziman tiştekî gelekî pêwîst e ji heqê her însanekî ye madem Xwedê Teala ev dinya hana çêkiriye û daye diyarkirin ku ziman yek ji wan ayetên Xwedê Teala ye. Di daye însaniyetê çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Ve min ayatihi xelqus semawati vel ardî ve îxtilafu elsinetikum ve elwanikum inne fî zalike le ayatin lil alimîn. Ev sunneteke ji sunnetên Xwedê Teala ji ber wê yekê ji her kesî tê xwestin ku xwedî derkeve li vê sunneta Xwedê Teala, li vê hediya Xwedê Teala, li vê diyariya Xwedê Teala ku daye beşeriyet û însaniyetê. Ez an dikim mamosta Ehmed Mirê, mamosta Rojbaş. Wey ser çavê min şêx. Mamosta Ehmed tê bîra min di 2006 de demê ku ez nû hatime Ewropa yekemîn bernameyî televîzyonê Mûtemel gel hevdû çêkir tê bîra min hinganê li gel kak Ejder bû bernameyê rasterast bû. Li gorî min zimanê min kurdî hinganê gelekî seqet bû û gelekî şikestî bû. Niha destpêkê ez dixwazim tu bidê diyarkirin tu dilê min bike cih de zimanê min niha çawa ye? Na bêguman Şêxê Delal hêdî hêdî bi pêş ve diçe ji xwe yanî mesela ziman jî ew jî meselak eşqê ye. Belê. Meselak giyanî ye, mesela hest e. Çendîn mirov bikaribe em bibêjin wisa dilsoz bi bi zimanê xwe re ewqasî ziman jî xwe nerm dike. Hêdî hêdî ew jî xwe dispêre mirovan, xwe dispêre hestê mirovan, xwe dispêre hişê mirovan, xwe dispêre rihê mirovan. Ji ziman Şêx xaniyê hebûna xelkê yê, a neteweya yê, a mileta yê. Çendîn bikaribe em bibêjin li wî xanî xwedî derkeve, çendîn bikaribe biparêze, çendîn bikaribe tiştên hûr yên wî xanî tê bigihêje, çendîn yanî bi giştî guhdana wî xanî, guhdana rih e, guhdana hebûna wan insana yê. Îca di pirsa ziman di şêx pirsek ji xwe pir dijwar e, pir jî êşbar e pirsa zimanê kurdî bi taybetî. Ji xwe ez dixwazim wê jî pirsyar bikim mamosta Ehmed yanî niha pirsa herî giring mamosta Ehmed. Mamosta Ehmed, pirsa pirsa herî giring ez dixwazim vê ji te re bêjim, yanî rastî ji bo xatirê ku ez bikime waqe jî ji te re va ez yek jê. Yanî pirsgirêkeke min heye, ez dixwazim tu, ez zanim çiqa xeter e lê ez dixwazim tu vî vê xeterbûna hana bênê ziman. Mamosta Ehmed pêwîstiya perwerda bi ziman bi kurdî ne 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 te'lîma zimanê kurdî yanî ez nizanim mebesta min tê digê yanî pirsgirêka herî mezin hema ez di xwe de di behs bikim ez bi erebî difikirim. Û ez bi erebî haziriya bernameyê dikim û ez tên bi kurdî dibêjim yanî ez dixwazim vêna vê pêwîstiyê meyze bike yanî pêwîstiya perwerda bi zimanê kurdî. Belê Şêx ji xwe yanî di asas de di bingeha xwe de yan jî pirsa em bibêjin a herî tirsnak û a herî pêwîst ya vê çanda me û zimanê me û ruhê me û hebûna me ji xwe ev pirsa te bi xwe yê. Belê. Em bi giştî yanî pirsa zimana û hewldana ji holê rakirina zimana û bi navê yanî em bibêjin heger bi erebî ez ji te re bibêjim îbada seqafî yan jî qirkirina seqafî û çand û kultûrê ev felsefa wê heye, fikr û zanîna wê heye. Dîroka wê heye. Di vê dîrokê de gelek stûn ji xwe re ava kirine û gelek neteweyên serdest jî bi kar anîne. Em jî yek ji qurbaniyên wê felsefeyê û wê sistêma qirkirinê û hewldana ji holê rakirina ruhê me, kesayetiya me, taybetmendiya me, hebûna me, hişmendiya me, hestên me, şiûrên me, xewnên me. Di wê çarçeweyê de em hinek ji wan qurbaniyan in şêx. Di vê sedsala a çûyî de û vayî ev sedsala nû jî dest pê dike, yanî gerek em ji bîr nekin ku şehîdê herî mezin yê vê têkoşîna kurdan zimanê kurdan bû. Çimkî hemî di hemî sistêma xwe de serdest wê çi bike? Ji boyî ku bikaribe hundirê wî kesî vala bike, ruhê wî kesî vala bike. Ji xwe Şêx ez ê tiştekî bêjim di tarîxa a a a qirkirinê de, Li bin siya şûştina mejî, şûştina rih, yekî îngilîz heye navê wî Macaulay, evaya em bibêjin endazyarê vê sistêmê ye. Sistêma Anglosaksona, ya Protestanta û ya regeza spî. Li bin siya vê felsefeya xwe 300 netewe li Latîn Emerîkayê ji holê rakirin. Nemane ana ew netewe, 300 netewe bi zimanê xwe, bi hebûna xwe, bi rabûn û rûniştina xwe, bi dan û stendina xwe, bi hişmendiya xwe ew giş rakirin. Zanî çi dixwest Makolay? Digot, Ji min re yekî reş çêkin ku reşik be bi şiklê xwe lê bi mejiyê xwe bera îngilîz be. Yekî hindî çêkin ku bi şiklê xwe bera hindî be lê bi mejî û fikirîn û derbirîn û hewldana wexta xwe îfade bike bera wek îngilîzekî bifikire. Ji ber vê yekê jî di wê sistêmê de bi ser ket. Em jî Şêxê me ana te behs kir mesela erebî û mesele em serencama çand û perwerdeyî û hînbûna zimanê xelkê ne. Em di wan kargehên wan de, di wan febriqeyên wan de yê ku zimanê serdesta yê, em hatin hilandin. Ji xwe me kolay hertim jî digot, digot sabûnê û merîfetê, zanînê ji min bînin ji bo ez karibim wan biguherim. Sabûn ji bo şûştina me jî û merîfet jî ji bo yê ku çanda wan, hebûna wan, kelepora wan gişî ji holê rake. Ji xwe Pirsa a herî tirsnak jî ew e ku em bibêjin her netewe xwedî bermayeke dîrokî ye, çandî ye, kulturî ye. Ew wek bibêjin derska piştê ye, emûd el feqerî ye. Berê xwe didin wê ya di cî de, wê ya birîndar dikin, wê ya dişkînin. Ew kelepûr, ew tûrasê hanê gişt li ber niga dir bi wê şikenandinê. Temam mamosta Ehmed, madam madam bi vî rengî ye, madam bi vî rengî got te anî ziman, çi pêwîst e bê kirin ji bo xatirê ku zimanê me nebe yekemîn şehîd. Te te anî zimanê xwe te got yekemîn şehîd di vê tekoşîna ha de zimanê me ye. Gelo em karin vî şehîdê hana careke dî sax bikin, çi pêwîst e bê kirin? Belê, belê şêxê min. Yanî a niha em bibêjin halê hazir îro yanî bi seda em bibêjin kurdiyê bi seda kefen çirandin hetanî xwe gîhandî vê astê ev yek. A dîtir ev ziman emanetê bav û kalên me ne gîhandin me, xistin nav destê me, birîndar bûbê, şikestibê, lawaz bûbê, nexweş ketibî dîsa jî ne xem e. Lê em li vê emanetê, li vî hişê wan, li vê hebûna wan, li bîna wan, li rengê wan, Em li şîrê dayika xwe xwedî derkevin. Em bikaribin vî zimanî ji nav lepê yan ji nav pencên vê buhijînê, vê însîharê rizgar bikin. Em. Em bikaribin yanî ana em çi bibêjin heger em zimanê xwe nekin zimanê hînbûnê şêx. Em divê zarokên me dest pê bikin ew perwerdeyiya ku me di jiyana xwe derbas kir bi zimanê serdestên xwe em bikaribin hêdî hêdî Vê sistêmê di hundirê zimanê xwe de pêk bînin. Çar saet, pênc saet zarokên ku bi zimanekî perwerde dibin şêx, mejiyê wan li gel wî zimanî nermahiyê werdigire, êdî hestên wan nermahiyê werdigire, êdî pir bi hêsanî dikare di xeyala wî zimanî de, di rihê wî zimanî de, di hebûna wî zimanî de xwe derbibire, xwe tebîr bike pir bi hêsanî. Ê me wek min destpêkê jî ji te re got, em ser encamê çandek din in, zimanekî din in. Seqafetek din in ji ber wê ya jî em aniha ev nifşê me û nifşê berî me ê ku di wan em bêjin febrîqe û kargeha de perwerde bûye em dişibihin serdestên xwe. Em hewl didin ji nivri xwe derbibirin di riya çand û desthilatiya zimanê serdestê xwe yanî bindestekî di hundirê vê çandê de perwerde bûbe 100% wê bibe aşiqê serdestê xwe, wê awayê serdestê xwe bike, wê cil û bergê serdestê xwe bi kar bîne, wê fikr û bîr û baweriyê serdestê xwe bi kar bîne. Ji xwe yanî şêx tiştekî dijî heye, ê me ji bilî vî zimanî jî tune, ji ber dînê me û ê serdestê me jî yek e. Yanî hetanî em bikaribin ji bilî vî zimanî ku me biparêze, taybetmendiya me û hebûna me û rihê me di dîrokê de biparêze, tune ye. Madem ki wilo ye Mamoste Ehmed. Mamoste Ehmed, madem kî wilo ye, di nerîna te de û tu însanekî nivîskarî, xwendevanê te li her çar parçê Kurdistanê jî hene, danûstandinê te bi miletê Kurd re li her çar parçê Kurdistanê jî heye, li gorî nerîna te îro roj civaka me Kurdî Kurdistanî bi giştî em bûne weke wî kesên Emerîkî ê Latînî, rengê me reş e lê mêjiyê me Îngilîz e, yanî qesda me rengê me Kurd e lê mêjiyê me Tirk e, Ereb e, Faris e, di nerîna te de em gihiştine wê xeterê yan na? Erê îca anha ji xwe tişta herî giring ew e ku çawa em bi alîkariya zimanên wa, felsefeya wa, çand û kultûra wa em çawa li xwe dinerin û em çawa derdora xwe jî di riya wan zimana re fêhm dikin. Lê wek me got jî bav û kalên me ev amaneta hanê gîhandin vê astê û teslîmî me kirine. Em divê bi dilsozî vê emanetê biparêzin, em bikarin xwedî lê derkevin, xwe, Zarokên xwe, hebûna xwe, derdora xwe, civata xwe û ya ji gişî jî pêwisttir, kêlîk berî kêlîkê û deqe berî deqê ew e ku em bikarin vî zimanî ji nav pencên em bêjin bişaftinê rizgar bikin, em vî zimanî bikin wek strukturek ku zarokên me pê perwerde bibin, pê hîn bibin, pê rabin, pê rûnên di ji deqa pêşî wexta ku fêrî jiyanê bibin û hetanî dawî di hundirê vî zimanî de mezin bibin, di hundirê vî zimanî de hest bikin. Heger ev ziman negihê ji wê asta perwerdeyiyê şêx, ev ziman li ber tunebûnê yê, li ber çûnê yê, li ber xeterek mezin e. Te de anî ziman, te anî ziman te goya ku me cuda dike ji xelkê yanî belkî zimanê me tenê ye eger ola me jî û ola dijminê me jî yek e. Di vir de dostê te û hevalê te şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî tanî ziman digo pêwîst e em ola îslamiyetê di fîltera kurdî re derbas bikin. Pirsa min li gorî fehmê te ji dostê te re û hevalê te Şêx Meşûqê Xeznewî yanî derbaskirina ola îslamiyetê di fîltera kurdî de Beşek jê aliyê ziman e yan na? Yanî ew em bibêjin ez çi bêjim ez nabêm 100% lê heza sedî hezar. Yanî çimkî ew derbaskirina olê di wê filterê bi xwe de dolmendiyekê ji kurmanciyê bi xwe re ji kurdiyê bi xwe re. Çimkî ew, em bibêjin aliyê olî yê ku beşdarî herikîna ziman bibe û ji xwe ew di wê di wê pirsê de jî şêx yanî paşxaneyek, mewrûsekî me yî pir dolmend heye. Belê. Bi tenê ew mewrûsê hanê çawa li ser dikare bê xebitîn, çawa dikare berfirehtir bibe, çawa dikare bi hişekî zelal, bi têgihiştinek zelal, Bi kurdewariyeke zelal em çawa dikarin van pirsgirêka çareser bikin, di hundirê vê olê de em çawa karin rola xwe bilîzin, di hundirê vê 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 olê de rola zimanê melkuyî bikaribe vê olê bi me şêrîntir bike, bikaribe berfirehtir bike, bikaribe şirove bike, bikaribe di hundirê wê de em bêjin ew têr. Termên xwe, mustelahatên xwe yên dînî biafirîne. Ji ber vê ya jî her gav yanî em bibêjin derdek û çûyîna a şêx bi xwe jî derdekî pir mezin e ji bo heme aliyên jiyana me a ku îro vayî em munaqeşe dikin û em pê radibin û em pê em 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 derbarî wê dipeyivin. Belê mamosta Ehmed rastî wextê min wextê min gelekî nema ez dixwazim pirsekî dawî ji te bikim. Yanî gelek kes hene Netîce yanî çi kesên mamosteyê ayînî bin yan çi beşên texesusatê dî bin, netîca ku seqafeta xwe, xwendina xwe ji destpêkê, debistana destpêkê de bi zimanê erebî bê yan ê bi tirkî bê yan ê farisî bê xwendine û rehet e ji wan re zimanê erebî yan farisî yan tirkî û netîce ku nezanene bi zimanê kurdî gelek cara tênine ziman dibêjin dibê zimanê me yê kurdî yanî nagihê wê mistewa zimanê erebî. Yanî nav dinyayê de tê naskirin dibê wela zimanê ferensî zimanê evîndariyê ye, zimanê erebî zimanekî meselen ê belaxetê ye. Zimanê me yê kurdî mewqi'ê wê çi ye? Gelo rast e wek ku xelk dibêjin zimanê me qels e yan îmkanatê zimanê me hene em pê nizanin? Na şêxê me, yanî ana di çarçeweya zimana di zimanekî em bêjin biçûk û mezin zimanekî karibe tişta bibêj û tişta nebêj tune yî. Madam zimanek heye ew ziman şiyan û qudreta wî zimanî heye gi her tiştê xwe li gorî asta xwe biafirîne. Tiştekî em bibêjin gi vê ji wek em bêjin ji xwe evaya gelek cara tirk bi kar tînin dibêjin kurmancî têra tiştekî nake. Û li be ji ber vê yekê jî aniha yanî kurdî bi giştî di gelek beşên jiyanê de dest pê kiriye, em bêjin berê xwe berfireh dike, hewl dide xwe biçesibîne, hewl dide bibe şêwazê tebîrê û derbirînê di gelek şêwazên em bêjin jiyanê de, di aliyê zanistî de, di aliyê matematikê de, di alî em bibêjin wêje û çand û kultûrê de. Tiştekî wisa di zimana tune ye. Bi tenê tişta ku heyî çi ye? Yên ku wî zimanî bi kar tînin di warê afirandinê de bikaribin bi rastî jî em bêjin xwedî mewhîbe bin, behremend bin. Ma Ehmedê Xanî wexta ku Mem û Zîn nivîsandiye ma ne di vê kurmanciya me yî îro ye. Em bêjin berhemek wek Mem û Zîn wexta ku bi kurmancî bê nivîsandin wê çaxê çê nabe em bibêjin lê tirsa a a a em bibêjin ku mirov dikare bêtir zeft bike çi ye rê nehat dayîn bo vî zimanî gihindek asoyên nih ji xwe re peyda bike ku asoyên firîna xwe bi dest xîne ku em bibêjin gencîneyên nû derbasî naveroka vî zimanî bibe, bikaribe xeyala vî zimanî biteqîne, ev ê ya ew em bêjin gurmîna wan î bi ser serê vî zimanî de, hewldana kuştina vî zimanî, hewldana birîndarkirina vî zimanî em gihiştine vê astê. Belê belê mamosta Ehmed mamosta Ehmed Huseynî ez gelek spasiya te dikim ser vê beşdarbûna te di bernameyê de û alîkariya te bi me re ser vê mesela ziman. Bibihûre wextê min gelekî nema, spasiya te dikim gelek spas. Bi temaşevanê hêja xwişk û birayên ezîz, rastî wek ku we dît jî yanî zimanê me elhemdulillah gelekî zengîl e, zimanê me pêwîst e ku em lê xwedî derkevin, tevl û ku gerek hûn bizanibin ti zimanekî muqeddes jî nîne. Ew kesê ku hinek netewperest hebin wek zimanê erebî dine pêş ku zimanekî muqeddes e, ev kesê ha jî ne rast in. Tevl û ku gelek caran mecbûr dibin ji bo xatirê ku zimanê xwe bidine pêş û mesela te'rîbê nav xelkê de berfire bikin, gelek cara jî muhtac bûne ku axiftinne derew li ser zimanê Pêxember eleyhî selatû weselam çê bikin, wek ew hedîsa ku li nav xelkê de meşhûr e, Pêxember eleyhî selatû weselam li ser zimanê wî çêkirine dibêjê, Ehibbul erabe li selas, li'ennenî erabî we li'ennel Qur'ane erabî we li'enne lisane ehlul cennetî erabî, Hej ereba bikin bo sê tişta, Ji ber ku ez ereb im û ji ber ku Qur'ana pîroz bi erebî daketiye û ji ber ku zimanê ehlê biheştê jî erebî ye û ev gotin bi gotinekî cemî'ê ulemayê îslamê îtîfaq bûne ku ev hedîsekî bi derewa li ser zimanê pêxember eleyhî selatû weselam hatiye çêkirin dêmek ti zimanekî muqeddes jî nîne ew kesê ku dibêjin jî zimanê erebî zimanekî muqeddes e ji ber ku Qur'ana pîroz bi zimanê erebî daketiye Ev gotin jî alîkariya wana nake, ji ber ku pê Xwedê Teala wextê ku em pêxemberê xwe hêlbijartine, zimanê wana ne hêlbijartiye. Xwedê Teala yanî mecbûr bû eger ez karim vê gotinê bi kar bênim zimanê mî. Zimanê Kurdî jî qels e. Eger em bêjin Xwedê Teala mecbûr bû Qur'ana xwe, Încîla xwe, Tewrata xwe, Zebûrê xwe bi zimanê wî pêxemberî daxist bo karibê ku wê daxwazên Xwedê Teala ji miletê xwe re bide şirovekirin jî û ev gotina ku ez ji we re dibêjim jî Qur'ana pîroz xweşkahî daye diyarkirin demê ku dibêjê, Wema erselna min resûlin illa bilisanî qewmihi liyubeyyine lehum me pêxemberek nerêkiriye illa bi zimanê miletê wî na ji bo xatirê ku daxwazên Xwedê Teala ji wan re şirove bike û ew kesê ku dibêjin Qur'ana pîroz ji ber ku bi erebî daketiye zimanê erebî pîroz e man gelo nerîna wa çi ye demê ku bê ji wan re bê gotin ku Încîl bi zimanê Siryanî daketiye û ew jî kitêbek li cem Xwedê Teala daketiye yan jî Tewrat bi zimanê Îbrî daketiye û ew jî kitabekî li cem Xwedê Teala daketiye gelo ziman qudsiyeta xwe winda dike bi mirûra zemen û mekan û texyîra ummete ev gotin ti carî ne rast e. Çi gotina wan kesa ye demê ku binasin ku Xwedê Teala bi zimanekî jî nîvisandiye wek zimanê Îbrî Tewrat ji Hezretê Mûsa re nîvisandiye ayeta Qur'ana pîroz dibêjê We ketebna lehu fil elwahi min kulli şey me jê re nîvisand di wan elwahê ku me li ser wî daxistiye wek Încîl di her tiştî me jê re daye tibyankirin û ew kesê ku dibêjin zimanê erebî zimanekî muqeddes e, ev kesê ha xwe dixine muxaletekê de ji ber ku hinganê ew helbestên Ebû Newas, ew helbestên ku di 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 urfê însaniyetê de, di urfê şerîetê de helbest ne xirab in, nayêne qebûlkirin, hinganê ew jî muqeddes in û ez ber ku ji cîlê nû me jî ez karim ji we re bêjim wextê ku zimanê erebî zimanekî muqeddes bê, hinganê stran û helbestên Nancy Ecrem û Heyfa Wehbê jî hinganê muqeddes in ji ber ku bi zimanê erebî têne gotin. Ev gotin kesekî bi aqil vêna nabêjê. Dêmek em karin vê nabêjin îstîntac bikin ku ji heqê miletê kurd e bi zimanê xwe biaxivê, bi zimanê xwe xwedî lê derkevê û bi zimanê xwe jî hawara xwe bigihênê xwedayê xwe, îbadatê xwe jî bi zimanê xwe yê kurdî bikê. Tev li ku hûn bizanibin jî dînê îslamê nehatiye ku zimanekî li ser xelkê ferz bike û îmamê herî mezin wek îmamê Henefî Ebû Henîfe Nu'man ku tê naskirin alimekî herî mezin e û ji wan ulemayê herî kevn e, qudisiyeta zimanê erebî cem wî ne ti carî nîne û her kesê ku vê gotina min ecêmayî bimêne bere vegerê kîtaba Fethul Qedîr ciz'ê yekem sehîfa 289 sehîfa 290 ew kitêba Fethul Qedîr Ewa ku hatiye çapkirin di çapxana Darul Kutubul Ilmiye de tê gotin ku Îmamê Henefî dibêje eger însanek bi zimanekî ne erebî limêj kir yan jî heywana xwe li ser jê kir yan jî dua kir bi zimanekî ne erebî û tevli ku ew zanê bi erebî dibê caiz e û çê dibê. Tevli ku ku hûn bizanibin ev jî sabîqekî berî niha heye ku sehabiyê Pêxember eleyhi selatu weselam Selmanê Farisî bi îzna Pêxember eleyhi selatu weselam Sûretê Fatîhê wergerandiye bi farisî ji bo xatirê ku miletî wîna nikarîbûn bi erebî bixwênin bi farisî bixwênin û eger ev gotin ji we re ecêmayî hatibê vegerin li kîtaba Tacu'ş-Şerî'a yan jî kîtaba En-Nîhaya Haşiyetu'l-Hîdaye yan jî kîtaba Fetawe'ş-Şêx Mustafa Zerqa Hênganê wê binasin ku ev gotinê ku ji xelk ji we re tê dibêjin ku zimanê erebî zimanekî muqeddes e, gotinekî nedirist e. Dêmek zimanê me yê kurdî diyariya Xwedê Teala ye û ji her kesî jî tê xwestin ku li vê diyariya hana xwedî derkeve. Em wek beşer, em wek însan di vê dinya ha de demê ku însanek, dostek, hediyek, diyarîkê bidê me, ez hez dikim ku ew însanê ku min diyarî dayê de Diyariya min li dev wîna bimêne, îhtîfazê bi diyariya min bike, ji ber ku îhtîfaza wîna bi diyariya min delîlê qed mehbeta wîna ji min re. Welîllahîl meselul e'la. Xwedê Teala wextê ku zimanê te yê kurdî daye te, Xwedê Teala ji te hez dike jî ku tu li vî zimanê hana xwedî derkeve, ji ber ku zimanê me yê kurdî diyariya û hel û û hediya Xwedê Teala ye. Wextê ku ez dibêjim ziman hediye û diyariya Xwedê Teala ye, Gerek hûn bizanibin jî nerîna Qur'ana pîroz ji neş'eta esasê ziman e ne wek nerîna ulemayê maddiyetê û ulemayê ziman e. Ulemayê ziman dibêjin ziman pêwîstîkî civakî bû demê ku civak çêbûn, însan çêbûn muhtacî ziman bûn, ziman çêkir. Lê Qur'ana pîroz didê diyarkirin ku ziman hate çêkirin berî ku însan bê çêkirin û berî ku însan tewacud bibe di mekanê de. Demê ku hûn vekirin di Qur'ana pîroz de, Di sûretê El-Beqera de hûn ê bibînin ku Xwedê Teala muxataba melaîketa dike, Ino ez ê xelîfekî li dinyayê çêbikim, navî wî Adem e, gotin ey Xweda, tê çawa însanekî çêbikê ku îfsadê di dinyayê de bike, Xwedê Teala gotiye ez ji we baştir zanim, Xwedê Teala Hezretê Adem. Fêrî navê her tiştî kiriye. Ulemayê me dibêjin her tişt e. Ev av e, ev nan e, ev çiya ye, ev erd e, ev ezman e. Her tişt Xwedê Teala şanî wî kiriye û musemeyatê van tişte, erd û ezman, erd kirine ser melaîkete gotiye ka ji min re bêjin navê van tişte, gotiye Subhaneke la ilme lena illa ma ellemtena. Fe Xwedê Teala Adem ku însan e destpêka însaniyetê ye, ji cem Xwedê Teala mubaşereten ziman wergirtiye û destpêka navên her tişta jî wergirtiye û hûn dikarin li Qur'ana pîroz vegerin demê ku Qur'ana pîroz dibêjê, وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. Ev Xwedê Teala di van ayeta de didê diyarkirin ku ziman destpêkê Xwedê Teala Adem fêr kiriye berî ku Adem bikeve biheştê de. Dêmek zimanê me Kurdî diyarî ke ji diyariyên Xwedê Teala û gerek em lê xwedî derkevin. Ji ber wê yekê gerek li pîşiya we bê, li ber çavê we bê tecrûba miletê Cihû ku çawa zimanê xwe karîbûn ji zimanekî oldarî gelek kes elaqedar nebin pê, karîbûn ku bikine zimanekî di zerfê 50 salî de zimanekî ku îro roj di di camîata de, di kulliyata de, dibistana de tê xwendin, ilmê tibbê, ilmê fedaê, her tişt tê de xwendin ji ber ku destpêkê yek ji wan muesisê dewleta Yehûdî ye ku tê naskirin Elîazer bin Yehûde, camêr gotiye la heyate li ummetin min dûnî luga. Ti carî jiyana ey netew û milet û grûpekê nîne bê zimanê wê ne, dêmek gerek em li zimanê xwe xwedî derkevin. Wextê me gelekî derbas bû, ez tênim bîra we ku piştî reklamê hûn dikarin beşdarî bernamê bibin di riya telefonê de, 00 32 53 68 39 50 yan jî 00 32 53 68 39 58 piştî reklamê em hevdu dibînin. Belê xwişk û birayên hêja dubare silavay Xwedê li we em hatine beşê du we ku em pirsê we digirin el we dirêj nakim xwişka Sefiye ji Erbîlê fermo. Xwişka Safiye hêvîdar im tu dengê televîzyonê kurt bike û tu telefonê gel min biaxivê. Birayê ciwan ji Sûdanê fermo. Alo selam aleykum. Aleykum selam serçava fermo bira. Silav û rêz ji te re û ji hemû xebatkarên ronahî re û ji asayîşê parastina gel re û ji hemû şehîdê dozê re û silav û rêz ji şêrê Îmralî re Serokê Kurdan Abdullah Ocalan. Spas. Ez karim du gotinan ser şêxê şehîdan bibêjim ku rê bidin. Bi kurtî rica dikim birayê ciwan got bername rastî wextê wê nemaye bi kurtî ez hêvîdar im. Rehma Xwedê li te bê Seydayê Kurdan Şêx Muhammed Me'şûqê Giran Berê me kir ayetê Quran û hedîsê pêxemberê gelan Ilmê te wek çeka li ser milan diparêzê mafê gelan Çare dîn wek te li meydan namînê fisq û êşegê însan Tu kuştin faşistan barê te ser milê meyan Ya ehd ji me re heyfa te namînê ti caran. Şêxê şehîdê Kurdan. Spas dikim birayê ciwan, hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku rehmê lê bê û li hemî şehîdê Kurd û Kurdistanê înşeallah. Kek Abdullah ji Amedê fermo. Evet, ez Abdullah. Fermo birayê Abdullah, dengê te dikim. Ey, min got ez ez gotikê min heye ez ê gotikê pirs kim. Belê fermo. Ez dibêm zimanê me Zaza ye, em Dêrsimê ne eslê xwe yanî. Belê. Ez xwazî dikim televizyona Ronahî de Zazakî, ayet, Quran, her tişt bira me bira me hêşyar kin, bira me bidin zanekirin bi zimanê ser zimanê Zazakî. Belê kekê Abdullah. Ez ê ez ê kurê mele me bi navê bavê min jî Mele Ezîz e. Ez pir dixwazim yanî Dêrsimê, Çewlîgê ser zimanê Zazakî bire dînê me bire îmana me bire her tiştê me ser zimana me be. Belê kekê Abdullah înşallah ev banga te dost û heval ê rêber bira Ronahî TV guhdar kirin. Lê ez zan dikim yanî di televîzyonê me cuda de wek Stêrk TV wek Nûçe TV bernamê bi zimanê Zazakî hene di heta bernamê olî jî ez zan dikim mêvandarê lê tevlî wê jî daxwaza te heq e û gerek daxwaza te bi jî were înşallah. Kekê Abdullah ji Dihokê fermo. Kekê Abdullah ji Dihokê fermo. Selam aleykum. Aleykum selam û rehmetullah. Selam aleykum. Aleykum selam. Dengê te dikim kekê Abdullah fermo. Seyda berêz destxweşî li bernameyê te hêja dikem. Rastî. Spas dikim memnûn. Kekê Abdullah. Di televîzyonê de her saniyek gelekî giring e ha. Kekê Abdullah? Belê. Kek Sahir ji Ehmed, Kek Sahir Ehmed di sual dike rastî ez nizanim ka çi qederî ev pirsa wî jî dirist e yan na yanî wek got daye diyarkirin. Dibê li Rojavayê Kurdistanê wek qanûn hatine destnîşankirin. Ez bi taybet di meselê malbata de ez hêvîdar im tu nerîna xwe bidê diyarkirin. Men'a jimara jina kirine wek kar jin bûn men'e kirina. Çêna bê keç bê şîkirin, zewackirin kêmî 18 salî, ji jina re di mîrasê de hezê wêna weke kura ye, şehadeta jinê wek şehadeta zilam e. Dibê ez dixwazim tu bidê diyarkirin ka ev nerîn çawa ye. Yanî ez nikarim bêjme te ka ev tişt li Rojavayê Kurdistanê tetbîq dibe tetbîq nabe ez nezanim rastî yanî ne Ne muttalî'im li ser vêna, lê ez karim ji te re bidime diyarkirin, ev mebadi'ê gotegotin, yanî gelek ji wana jî cihê xîlafê ne nav ulemaa de, yanî meselan te daniye, te pirsiyar kiriye teedduda jina memnû kirina. Di nerîna min de ez wek însan jî, yanî min gelek cara aniye ziman, ez wek murşid ez dibînim dînê îslamê zêdeyî jinekê îzin nedaye, yanî ji ber ku Xwedê Teala şertê wê girêdayiye bi edaletê û Xwedê Teala jî bi xwe dibêjê dê welen te'dîlû meselen şertê ku daniye jin nayê zewackirin ê kêmî 18 sala ji xwe ev mezhebê Îmamê Şafiî ye mewdûê şehadeta jinê li gel şehadeta zilama wextê ku jin elaqedar bi vî mewdûê hana re jî me daye diyar kir gelek cara di bername de ên û ew jî girêdayî ye bi zanebûna jinê ve ji xwe di hinek babeta de di hinek mewazîa de Şehadeta zilam ji xwe ne meqbûl e yekcarî wek mewzûê elaqedar in bi meselê şîr ma şîr ve ji xwe şehdebûna jina tenê meqbûl e û şehadeta zilam ne meqbûl e. Dimêne mewdûê mîrasê, mewdûê mîrasê piçkî mewdûekî mihtacê şirovekirinê ye ez dikim. Yanî bernamekî wek niha yanî çend deqê min mane ez ê nikarim şirove bikim lê ez soz didime we ku ez di rojên werê de ez ê van babeta bi xweşkahî û bi tefasîl em ê şirove bikin înşeallah. Kek Hozan ji Başûr fermo. Kek Hozan. Merhaba ser Şêxê Dula. Ser çavê min bira kerem ke. Şêxê Şêxê min îdal hew spas tirsekê tenê bikim. Fermo bira. Bes ez dixwazim nas bikim ev eslê Kurd û Kurda ji ku ve derketin ew asasê wan ji ku hatine. Belê. Û tişkî û tişkî deh dixwazim bêjim ji bo ev komê çeteyî di Fasî Serêkaniyê bûne. Belê. Ev komê çete ê navê xwe kirine cîhad, sebîl cîhad. Awan bil fi'l camêrtî bi bereqe herin Qudus biherrînin, Filistîn biherrînin ew alel erceh biher Tertûs û Qirdahe biherrînin. Na wala ya Qudsê baştir e hevalê Hozan. Ya Qudsê ya Qudsê baştir e. Ew bê goman ez jî tevli wê nerîna te dibim. Mewdûê eslê Kurda çi ye? Rastî ez nikarim vê bersiva vê pirsa te bidim. Ez muhtacê kesên mutexesis im bi dîrokê ve, kesên pispor di vê meselê de. Ez dikarim ew yanî ew gerek elaqedar bin ber di bersiva vê de. Ez nikarim fêdê li te bikim. Lê tiştê ku ez karim ji te re bêjim Xwedê ez kirime Kurd, Xwedê ez Kurd çêkirime, eslê min ji ku dê hatibê, yanî ew ne gelkî giring e û ne ne derd e. Îro ez Kurd im, Xwedê ez Kurd çêkirime û gerek ez bi Kurdîtiya xwe jî serbilind bim. Lê înşeallah di rojên werê de em ê karibin hinekek mutexesis bin di vê nuqtaha de hazir bikin ku bidine diyarkirin ji milet re eslê miletê Kurd ji ku dê hatiye. Yanî ew ez hinek malûmatên min hene lê ez naxwazim bêjim. Ez tirsim xelat bikim yan jî ne ne aliyê mutexesis bim. Ez wek di vê mewzûê de wek însanekî xwendevan im tê de yanî fe ez tecîl dikim bersiva te heta ku yekî mutexesis înşeallah hazir bibê. Kî? Kekê Mizgîn ji Siûdiyê fermo? Kek Mizgîn ji Siûdiyê fermo? Kekê Sozan yan xwişka Sozan walla nizam. Zozan ji Başûr? Zozan Zozan xort. Birayê Zozan ser çava fermo? Baş Seyda çawa ye? Wey spas dikim memnûn. Seyda bes pirsek me hebû min dixwest ser bêjim. Bes biçkî dengê xwe hil de ji bo karibe ez dengê te bikim. Seyda ez dixwazim nas bikim çima na selamu aleykum bi kurmancî ye. Çima? Belê belê. Kekê Kekê Zozan dengê televîzyonê kurt bike û bi telefonê li gel min biaxive. Ji xwe got pirsa te ev tenê bê min guhdar kir. Belê Kekê Zozan ev rindikê min di bernama çû de jî me bersiva wêna de. Esselamu aleykum mena wêna soz û peyman e. Ez ji yekî re dibêjim yan ez ji te re dibêjim. Ez dibêjime te Esselamu aleykum. Yanî nefsa te, malê te, namûsa te, şerefa te hemû ji aliyê min ve bi selamet in ez tehdê li wana nakim. Ti jî li min divegerênê dibê we aleykumesselam mena wêna we ez jî soz û peyman didime te ku namûsa te, nefsa te, malê te, her tiştê te di emanê de ye ez tehdê lê nakim. Ev bi kurtayî mena Esselamu aleykum yan jî silavê silavê Xwedê li we. Kekê Ebdilkerîm ji Siûdiyê fermo. Mihemed Seîd ji Cezîra Bota fermo. Seydayê me Esselamu aleykum. Aleykum selam û rehmetullahî we berekatû. Seydayê me ez ji we pir spas dikim xebatkarê Ronahî û hevalên YPG û silav rêz ji hemî kesa re. Spas bira memnûn. Kesê xizmeta we ji Rojava re dikeve. Spas. Bila ez banî bi timê gelê Îslamê dikim bila behsa jinan nekin. Ev ê ku li xwe li xitma tînin xweyî. Bila îro behsa Rojava bikin wek mîna te. Ya kekê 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 Hemed Seîd. Kekê Hemed Seîd. Belê. Carê cem me digotin digo ma destê te çend tilî tê de ne digo pênc in. Digo ma hemû weke hev in digo na. Fetî jî gerek wê qebûl bike em hemû ne weke hev in. Ji bîr neke ez jî di nerîna gelek kesa de ne baş im. Kekê Hemed Seîd. Kek Ebdilkerîm ji Dêrikê fermo. Ebdilkerîm ji Dêrikê ew jî çû. Salar ji Swêdê tirsiyar dike zivistan di Ewropa de ev sal gelekî dijwar e. Min bihîstiye ku însan dikare destmêjê de li ser ser gora. Evê ku laşê însan diyar dike dest mesih bike gelo evna rast e yan na? Belê nerîna ulemaa de di sê mezheb yanî didine didine diyarkirin ku yek şertê ku mesha însan li ser gorê yan ser xufê dibê gerek ji çermî bê û gerek îmkan hebe ku li ser bimeşê û gerek piyê xwe jî paqijî derbas kiribê lê nerîna herî rast ya mezhebê Hembelî ye û ya ku ez bi kar tênim û ya ku ez fitwê jî pê didim ku însan dikare heta li ser gora tenik jî destmêj bigire ji ber ku hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam hedîsa sehîh heye ku Muxîre bin Şu'be sehabiyê Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje Pêxember aleyhî selatu weselam destmêj girt û mesha li ser gorê û li ser pîlava xwe kir heta ku pîlava wî na jî yan gora wî na jî ne qalind dibe û laşê wî na jî tê de bê diyarkirin. Sufyanê Tewrî gotinekî wî gelkî xweş hebû, digot li ser gorê xwe mesih bikin ma esasen gorê eshabê Pêxember aleyhî selatu weselam ma ne hemi qetayî bûn, hemi şeqşiqandî bûn, hemi riqakirî bûn, ne wek gorê me bûn. Ji ber wê yekê win dikarin meshê bikin, mesih jî yanî însan destê xwe şil dike li ser pişta pî mesih dike dewsa şiştina pî de ye. Kesê ku li mala xwe ye heqî wî heye şev û rojekê û kesê ku musafir in sê şev bi sê rojê xwe heqî wî na heye û wextê meshê jî dest pê dike ji destpêka destmêja di duwa ve. Yanî min destmêj girt normal, min piyê xwe jî şişt, min gora xwe li xwe kir, piştî du saet sê saeta ez destmêj ketim, min destmêj girt, hinganê ez ê mesih bikim û hinganê wextê wê jî dest pê dike. Kek Welat ji Koba Kek Welat ji Kobanê fermo. Merhaba Şêxê min. Ser çavê min birayê ezîz. Çavê te baş dikim. Spas dikim memnûn. Ez dixwazim walla zanî ku kesê wek te welatparêz pir bibin di welatê me de. Kesên ola te û bavê te, malbata we. Spas dikim hêvîdar im Xwedayê mezin ew pir bibin û hêvîdar im Xwedayê mezin wa eybê ku hûn nizanin bistirîne înşallah. Derbas bûn di 15 Şubatê de û gek dizanin komploya ser serok ez vê pir pir şermezar dikim. Bi navê gelê Kobanî gişkî şermezar dikim. Û ez silavê ji serokê xwe re Îmraliyê dişînim, gerîlê serî çiya re û taybetî ji miletê me yê Rojava re. Tu jî yek ji wan î, silav ji te re jî, ji giya re jî û ji YPG re. Û miletê Kobanê tum jî hazir e ji ber her çar parçeyê Kurdistanê, ji her çar parçeyê Kurdistanê re hazir e. Rojava gişkî wek me şehîd dan li Başûr û li Bakur û Rojhilat em karin li erdê Rojava jî bidin. Em ê ber xwe bidin. Bira her kes zanibe Rojava niha kesên tê de hene xwedî îradet e, xwedî sazî ne. Kes nikane me bixînê. Bira gelkî zanibin. Dewleta Tirk akp bira zanibê. Bira hemû dinya zanibê. Komploya li ser serokê me bû jî ev komplo wan dixwast ku me ji serok bixînin ku îradeta me bişkeynin. Ev İnşallah kekê kekê welat yanî silavê te jî gihiştin û inşallah Xwedê Teala wan rojên xweş nîzîk ji me re bênê. Kek Xelef Şingalê fermo. Kek Xelef. Alo. Belê. Alo êvar baş bire. Êvar baş ser çava fermo dengê te dikim. Çi hal e başî? Spas dikim memnûn ser çava fermo kekê Xelef. Belê ne biraderekî pirsyarek kir kelîma Esselamu aleykum min dît ji min re biwezihînî. Ser çi? Çi çi pirsyar kir kekê Xelef? Ez hêvîdar im tu ji min re dubare bikî. Kelîma selam aleykum min got heke me mirovek dil de muqabil hebe dibêje kelîma selam aleykum yanî dibêje ne be ne wisa ne. Tamam kekê Xelef me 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 got jî û bernama berî niha jî min got yanî niha silav yanî ya got dibêjin selamu aleykum di eslê xwe de soz û peymana. Xelkê ji heqîqeta wêna derxistiye, Selamu aleykum hatiye gotinekî li ser zimana qîmetê wêna nemaye ew meselekî cuda ye. Lê selamu aleykum di eslê xwe de wek silava îslamê ewna soz û peyman e. Wextê ku ez te re dibêjim Esselamu aleykum mena wêna tê nefsa te, zarokê te, malê te, îyalê te, şerefa te, namûsa te hemij qîbelê min ve di selamet de ne. Ez tehdê li wana nakim û tu jî di eynê weqt de tu cewaba min didê, tu jî dibê ez jî soz û peyman didime te, Esselamu aleykum, nefsa te, zarokê te, malê te, îyalê te, şerefa te, namûsa te, hemij rexê min ve di selamet de ne, ez tehdê li wana nakim. Ev mena Esselamu aleykum. Kekê Xelef ez hêvîdar im ku gihîşt bê te. Kek Xemgîn Murad ji gundê Tilxinzîrê Banî. Pirsyar dike dibê ma çêdibe kesên musulman diyaneta xwe ola xwe biguherê bibe mesîhî? Yanî ev jî xîlaf nabeyna ulemaa de heye. Yanî ulemaan dibêjin çê nabe, ji xwe her çê nabe em heram dibînin. Lê qismek ji ulemaa dibêjî evna riddet e û heddê riddê heye kuştina. Îstişhad dikin bi hedîsekê men beddele dînehu feqtuluh. Lê exlebê ulema ew em li vê nerînê jî ez pê qani im yanî ez pê fitwê jî didim got ne şoxlê me ye em xelkê bikujin. Xwedê Teala îxtiyar daye însan. Xwedê Teala yanî zor li xelkê nekiriye femen şae felyu'min we men şae felyekfur. Tevlî got ez dibînim îslam ya herî rastî ye. Ew ew heqîqetek e ji xelkê re bidime diyarkirin. Lê bi şertê ku nebê fitna. Wextê ku bibe fitna ew îcraat ne başqetê de hene yan jî wextê ku em îtîbar bikin em di civakekî de ne yan dewletekî îslamî de ne musulman in. Wextê ku însanê dînê xwe biguherê normal e lê wextê ku guhertina dîn bibe bigihê merhela el xiyana el uzma yanî bi dijminê min re kar bike ew meselekî cuda ne. Lê mewdûê behweriyê bi tenê her însan hur e. Femen şae felyu'min wemen şae felyekfur û roja qiyametê ez û te û her kes em ê vegerine huzûra Xwedê Teala û Xwedê Teala wê muhaseba me bike. Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz de dibêje pêxemberê xwe ne dibêje Mûsa dibê leste aleyhim bimusaytir tu ne li ser wana bi darê zorê leste aleyhim bimusaytir illa men tewella we kefer feyu'ezzibuhu Allahu el-azab el-ekber inne ileyna iyabahum vegera van kesa Musulman, Krîstiyan, Cihû, kesên bêol, vegera van kesa hemika li ba me ye wek Xwedê, Inne îleyna iyabahum thumme inne aleyna hisabahum û hisabê wa jî ez wek Xweda zê bikim ne tu wek Murşid yan wek Hesen, Ebid, Xalid hûn hisaba bi xelkê re bibînin. Kek Mecîd ji Dêrikê fermo. Kek Ebdulmecîd ji Dêrikê fermo. Ebdulmecîd ji Dêrikê fermo. Kekê Cum'a ji Serê Kaniyê fermo. Selam aleykum. Aleykum selam û rahmetullahi we berekatuh keke Cuma. Çavê te maç dikim jê. Ka bira ez çavê te maç dikim. Ka dilê me bike cih de berî got pirsa xwe bikî. Em ê pirsê ji te bikin. Halê serê kaniyê çi ye? Ez silava va kurmancê xwe dikim. Ser çava. Û hember va çetanana sekinî. Xwedê Teala qewetê bide inşallah. Û va çetanana çavê wan diziyêne. Mal ma malê me girt perîşan kirin. Malê Kurd girt perîşan bû. Û ez silava ji vê derê ji serê Kanî heta Qamişlo te silav dikim. Estexfirullah sax be Xwedê kekê Ebd Mizgîn yanî hêvîdar im rastî yanî ji Xwedayê mezin ku alîkariya we bike yanî win di îro di cîhadekê de ne win di himberê grûpê çeta de ne win di grûpê di di himberê van grûpê ku dixwazin tehdê li malê we bikin namûsa we bikin li şerefa we bikin ev karê ku win dikin karekî cîhadê ye. Yanî karê we karekî pîroz e. Em ji dil û can û bi hemû hestê xwe em li pişta we ne. Hêvîdar in ji Xwedayê mezin jî ku hûn bi ser bikevin înşeallah. Eger yanî wek ku Pêxember eleyhî selatu weselam daye diyarkirin ev kesê hana wextê ku hicûmî we dikin ji heqê we ye ku hûn van kes dîfaa xwe bikin û heta ku bigihê merheleyekê ku hûn van kesa bikujin Xwedê Teala û Pêxember îzna we jî daye û gotiye ev kesê hana jî di agir de ne û eger emrê Xwedê Teala hat Û qedera Xwedê Teala hat yek ji we jî şehîd ket, ev jî wek ku Pêxember eleyhî selatu weselam daye diyarkirin ku hûn şehîd in înşeallah. Xwedê Teala alîkariya we bike rojê baş şanî we bike înşeallah. Kekê Ebdilkerîm ji Siûdiyê hêvîdar im telefona talî bêje Kekê Ebdilkerîm fermo. Êvar baş. Êvar baş Kekê Ebdilkerîm. Rica dikim dengê televîzyonê kurt bike û telefonê li gel min biaxive. Kekê Ebdilkerîm. Dengê televîzyonê kurt bike li telefonê gel min biaxive. Sualek min tene ey şêxê me. Belê. Ana Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem eslê wî na ereb e le zimanê wî ereb e. Belê. Temam kekê Ebdilkerîm. Zimanê Pêxember aleyhi salatu weselam mutleqa bêgoman ereb e. Eslê wî ereb e yan ne ereb e? Cemî'ê ulema muttefiq in ku eslê Pêxember aleyhi salatu weselam Ji erebê muste'riba ye. Ji ber ku ereb du qism in, erebê ariba hene ku erebê eslî ne û erebê muste'riba hene ku kesên ku bûne ereb. Pêxember aleyhî selatu weselam wek ku nesla wî na digihê Hezretê Îsmaîl û Îsmaîl kurê Hezretê Îbrahîm el-Xelîl e û cemî'ê ulemayê ku sîreta Pêxember aleyhî selatu weselam nîvisa. Tirsandine, pêxember divegerên ku ji erebên ku eslê xwe ne ereb e, erebên muste'ribe ye. Hêvîdar im ku me karîbû em xizmeta we bikin. Wextê me jî giha dawiya wê ne. Hûn dikarin di esnayê heftiyê de yanî pirsê xwe, pêşniyarê xwe ser riya e-mailê hûn ji me re rê bikin, xeznewî@live.no û mê hewl bidin pirsê we bersiv bidin, pêşniyarê we em bi cî bênin. Kesê ku nikarîbûn li bernameyê meyze bikin, karin piştî qederekî li ser www.ronahî.tv meyze bikin yan piştî qederekî dî jî ser xeznewî.de hûn lê meyze bikin. Heta heftîkî dî bimêne di xêr û xweşî de.